Bi destûra Xwedê û Tawusî Melek dem û saxiya we baş be temaşevan û guhdarên çarpel medyayên yên rêzdar. Berî ku ez hevpeyvîna bi rahmetiyê Mîr Tehsîn Seîd Beg re raberî we bikim, dixwazim bi kurtasî bibêjim ku min rahmetiyê Mîr Tehsîn Seîd Beg di sala 1975 de li bajarê Almanya Çelê, em dijin Cele, ku hingê ji Almanya re jî digotin Almanya Rojavayê, nas kir. Ez di wê demê de 20 salî bûm. Weke mêvan hatibûme cem mala birayê xwe Huseyîn, Huseyînê Eliyê Eyşê. Klîpê de jî xwanê dikin tevî karkerên Êzdiyên Xaltiya û li rahmetiyê Seîd Tehsîn, lawê Mîr Tehsîn Beg em hingê di parqeke rûniştinê ya bênvedanê li Selê heye, ew vêga jî xwanê ye. Em li wê derkê li hev kom bûbûn ji ber ku di mala de hingê cî nemabû, cî tune bû. Di wê demê de hûn dibînin karkerê Êzdiyên Xaltî bi çiqasî bi kêf û eşq pêşwazî bi rahmetiyê Seîd kurê Mîr Tehsîn Beg re dikirin. Di piştî ku Mîr Tehsîn Beg jî kurê piştî kurê xwe demek kurt e ew jî hate nav Êzdiyên li bajarê Selê û bi tevahî li Almanyayê. Êzdiya hingî ku qedr û qîmet didane mîrê xwe ji ber ewlekariya wî nake nedîştin li malê xwe malê wan bê binivîste an jî razê bi taybetî hotêlek digirtin û wî dibirin li hotêlê êvara datanîn. Serê şeveqê dîsa diçûn wînakê ji dianîne nav xwe bi mal mal digerandin ciyê ku malê ku bêjim ciyê wan tune bû jî van gundiyê xwe dikirin camêra hingê qedr û qîmet tifaq zaf bû di nav êzdiya de tev diçûne ba hev û dinê û bi mêrê xwe re kêf û eşq re sohbet dikirin, pirs û bersisyarê xwe dikirin. Ji xwe Mîrê Êzîdxanê Seîd Tehsîn Beg bi xêra alîkariya van kerkarên Êzdiyên Xaltiyê hingî di sala 1981 de meha niha nehê meha niha de vegeriya welat yanî ji paneberiyê vegeriya Îraqê. Ez barim ji xwe malbat jî belkî ji wan agadar in û ewan jî bas bikin. Ji xwe ser gotin û sohbet û hevdîtinên ku me Mîr Tehsîn re kirine hingê gelek wext digire lê niha hûn ê di hevpeyvînê de bibînin ku Mîrê Êzdîxanê di vê hevpeyvîna ku me di 23 meha çara du hezarî de me pê re çêkiribû ew basa xebat, raman û nêrînê xwe dike. Ji ber vê nake ez dibêjim hêvî dikim ku Xwedê û Tawusî Melek mîrê me Kurdan gor dîtina min mîrê me Kurdan yê herî dawî bû Tahsîn Seîd Beg bi dilovaniya xwe şad kiribin. Mîrê Êzidxanê, qaremanê şûreş û Eylûl û Gulanê û çend sal e li ser rêbazê tu ketiye zêndanê û yekcar e bi tinê tu nebûye dijî erd û axê Kurdistanê. Li dîrokê de tê mînî weke qaremanekî berxwedanê. Mîra li her çar parça li wijdanê wan de tê gêrî serê govend û dîlanê. Mîrayê çend sal a xelkê ji gotineke vala gala gala. Li wan e qara çima mîra bo hevalê erd û axê bab û kala. Hey xwedanê têkvedanê em dûr nakevin ji berxwedanê şûreş û netewî berxwedan karê me ye. Şîret û wesêta mîrayê me li me ye. Ji însanetiya wî gelek tiştî gun heye. Ez nizanim piştî te mîra kî wê mîrî tê gerînê xwe ke serwerê milet û bi rê veînê û xwe dûr nake ji kurdîniyê. Mîra tu neymirî û mirar nabî û li dinyayê winda nabî, gava bo qal û bexta însanetiyê hingê tey xweya bî. Bi felsef û aqilê te diviya tu serokê çend dewleta bî, xemxwerê tolê, cangoriyê olê, birxê kozê, lawê însanetî û rojê can te da li vî dozê. Hey mîrê Êzidxanê! Em hemû di binê kar in, berî berê qirmê te bikeve lalişa nûranî em hemû pêk biçine tirk kolanê. Mîrê hêja, dîroka ta kevnar û ji mêja, laşê min bi gotina hozanê tîşê, lê mixabin wextî kurt û hilbest nikarê hemû kê bîjê. Mîrê hêja, mîrê Êzidxanê! Mîrê Zixanê, Mîrê Zixanê. Li mala birayê xwe Fexrî bi navê Mîr Tasîm rûniştine û me bi xêratina Mîr Tasîm kiriye. Îro bi taybetî me dixwest çend pirsên li ser şexsiyeta wî nake, ê bûna serpêkhatê wî nake, ê mala wî nake, tenê bi wan pirsa jê bikin û hinek pirsên di nav de ku ên ji malbatê dertên jê em hêvî dikin em mîrê xwe aciz nekin. Û armanca me ew e ku em hebûna mîrê xwe bi her kesî bine naskirin, berî her kesî jî zêde bi zar û zêçê xwe, bi malbetê xwe û bêzdiya qedrê mîrê xwe bine diyarkirin û ji bo navê nakê her tiştê ku em bibêjin hêvî dikim ku her kes karibe jê fêde bike. Navê min Kemal e. Ez niha jî xwe bine naskirin. Ez ê pirsa xwe yekemîn ji mîrê xwe Qasîm bikim. Hûn kengî hatine dinyayê mîrê? Ez 1933 hatine dinyayê. Gava hûn çêbûn çend zarokê dê bavê we hebûn? Em pênc bira bûn. Belê. Û sê qîz bûn. Ji ber ji ber çi bila nekeve temam bî. Wexta wexta ji ber çi mesela birayê wê mezin jî hebûn ji ber çi tu hûn bûne mîr yanî çima birayê wê mezin nebûne mîr? Wala zanîna min ez birayê nîvekê me. Du birayê min Mîrza û Xêrî ji meztir in û Celal û Faroq ji min kiçiktir in û ez Mîr Tehsîn Ez yê nîvekê me. Wextê bavê min emrê Xwedê kir 1944 ê Êzidî hemû hazir bûn û biyan mîrekî danê. Êzidiya hema ruhaniyet wan û mezên eşîreta û hema li gel muwafeqeta Dapîra min, dayika bavê min, ewê şi muwafeqet muwafeqeta wê şi bû û çend mezinên eşîra hema kir û min Tehsîn bêt bi temîr. Belê. Wextê ku hûn bûne mîr hûn çend sal in dibînin? Tê bîra we? 11 sal in. Maşallah. 11 salî de bûne mîrî Êzîdxan. Bes heft sala ma deyka meyan deyka bavê min wesiyet bû ser min. Yanî ez ê kiçik bûm. Heta em ê bo 18 ew ê reaseta êzîya kir. Ez mîr bûm. Bes ew ê mûrê dinyayê hikûmetê û eşaîr hemû meşa. Heta bo emrê min 18 sal. Piştî emrê bo 18 sal min stand û min mûrê dinyayê meşa. Wextê ku hûn bûne mîr tiştekî ku we dixwest ku hûn bikin bi taybetî yanî armanc hedefeke we ye mezin hebû hûn gihîştine wê hedefa xwe ji bo Êzidiyetayî û bo netewa xwe. Xwedê hedefa min ya ewil wextê keçkayî çi ku ez xwendewar bûm û çûbûm medresê min dêya hemû biraderên me Êzidî xwendaye bi ilim bûn. Û ew xwendariya dê me gehînte tiştekî gelekî baş. Ez gelek min li gel dewleta hingî medrese li gundê Êzidiya nebûn û xestexane nebûn. Gelek min li gel dewleta hingî li gel waliyê Mûsil Seîd Qezaz walî bû li Mûsil me gelek ew kir û wî jî yardim kir. Me hingî gelek medreseyê Êzidiya çêkirin li gundê Êzidiya berî hingî gelek kêm bûn. Me digot xwendinê em dê gehîna hedefê xwe. Piştî ev medrese çêbûn û. Ev sala çenda bû mîrê min hûra? Xwedê ez bawer dikim sala 50 û tişteka bû. Ez nizanim 52 bû 53 bû tişteka bû. Ez salê bi duristî nizanim çend e. Belê wekî Dorê 50 bû. Wek hûn kerem dikin dibêjin yanî we ji berê ve xwestiye xortê Êzidiya bixwînin û Êzidî dikaribin xwe nas bikin û dir dorê xwe xwedî derkevin. Hingî xwendin gelek kêm bû û kesî ew nedikir û Êzidiya du pare pîremêrê dima got xwendin yê heram e û neçine medrese û gencê xwe bilê nedikine medrese. Ez gelek li dû ciya min zehmet didît. Min zehmet didît heta miletê me maz pîremêrê me qane ke medrese tiştekî gelekî şoleke baş e û faydê me ye û pêşkevna miletê Êzidiyan e. Û li aliyê dî şik gelek min zehmet dît li gel dewletê heta min dikarî medresa ez bîn me nav gunda û me hemû me karî medresa her gundekî medresekê binê mezin hemû her gundekî medresekê dê danê û elhamdulillah heta noka miletê me noka gelek xwendewar û doktor û muallimê tede hemû şî wî wextî û paş piştî vî ev tiştê çêbû noka çêbû. Baş e Mîrê Ibrahîm weke ku hûn dibêjin ew fêda we ê xwanê yanî ev tiştê ku we gotiye bira zarok biçûkê Êzidiya bixwînin çiqa îro di nava Iraqê ya miletê me Iraqê de jî xuya ye gelekî kurş e. Wekî we keremkirî gelek Êzidiyên xwendevan hene û gelek zane hene di nava wanêka de ne. Em dibêjin bersiv pirseke me ew bû ku me bipirsiya hinek zara hinek kesa digot çima zarokê Êzidiya naxwînin ji xwe we bersiva wê jî we bi xwe dayanê. Hûn carekê cara yekemîn hûn kengî derketine derveyî welat yanî ji ber çi hûn mecbûrî bûn derkevine welatê xwe ji welatê xwe derkevin an jî sebebekî Xwedê cara ewil wextê em derket wextê cara ewil ez derketîm em xweşî derketîm ne yanî ew bû bo siyahetê ez û birayê xwe Xêrî digel min bû em hatîne Libnan sala 1951 bû. Em hatîne Libnan û Libnan em hatîne Sûriye û Sûriye çûyîne nav miletê xwe Êzidiya mintiqa Hesika û Qamîşlê wan û gelek keyfa wan hat sala 51 cara ewil wextê ez derketî me dervê welat sala 51 bû siyahet bû koçî bû. Hûn wekî Mîrê Êzidxanê bi navê Mîrê Êzidxanê derketin an jî wekî wekî navê navê Mîrê Êzidxanê. Hûn çend sala wekî dinê çend cara derketine derveyî welat? Xwedê em gelek cara derketîne welat Libnan û dewletê Erebî ez gelek cara derketîme. Yanî ez ji 51 heta. Heta 62yê ez pênc şeş cara çûyime Libnan. Ez sala 1962yê hingî ez hatim ez hatime Libnan, Libnan ez hatime London. Yani ez 62 ez hatime London. Ez mam London heta teqrîben şeş hêga. Piştî şeş ez hatime Almanya, Almanya hingî êzdî net lê bûn û ez zivirîme Bêrût. Ez Bêrût mam heta 63 înqilaba Be'sî wextê wextê Ehmed Hesen Bekir hatiye hukmî wextê Ebdulkerîm Qasim derkevt û Ehmed Hesen Bekir hate hukmî hingî ez ji Libnan çûm û Iraqê. Hûn bi xwe çend zimana biyanî zanin? Birêz ez xwe sê zimana dizanim baş û zimanekî din jî çekê dizanim ne gelek baş bes dikarim fam bikim. Ez Kurdî zimanê min ko ye, erebî dizanim û îngilîzî û çeke farisî jî dizanim, dikarim tefahumê bi farisî jî bikim. Li vê derkê pirseke dinê dixwazin ser ziman e yanî wekî ku hûn kerem dikin û dibêjin yanî zimanê kurdî de giraniya we zêdetir ji hemî zimanê ye. Tabii zimanê dêk û bavê me ye. Û dixwazin ew bêtir jî pêş bikeve bi rastî. Tabii her kesekî êzdî zimanê xwe yê dêk û bavê xwe ji bîr nekevin. Wextê ku hûn derketine derveyî welat çi alîkariya êzdiye gihîşte we? Xwedê piştî taban ez 62yê derketim heta ew ê hingî êzdî li Ewropa nebûn. Ez gelek cara hatim Almanya wan yanî çû siyahet ez hatim û hinek car nav nesaxî hatim. Bes piştî wextê li sala 1970yê heyva ê muameleke li Iraqê çêbû. Ez bi xwe ne şehîd bûm vê muameleyê de, ez ne hevalbend bûm. Bes qaymeqamê qezayê ew xwe hevalbend bû, qaymeqam dostê min bû û çi eleqeta min di muameleyê de nebû. Vêca ew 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 qaymeqama gelek dostê min bû. Vêca ji ber vê kê wextê muamele çêbûyî xelkê gotê qaymeqam girtin, qaymeqam şen şeneq kirin. Berî şenqê gotê kê dostê te? Gotê Tehsîn e. Gotê kê hevalbendê te? Gotê Tehsîn hevalbendê min e û ez ew hevalbendê em e. Vêca ew kir. Vêca navê min da da hikûmetê. Yani ez ez şirîk bûm muamelê û ez ne şirîk bûm muamelê de. Ey hosa hosa ew kir biya xwe xilas nizam çawa. Ey got got Mîr Tehsîn hevalê min e û min kes nîne hevalê min çêrê wî. Ez hatime tohkirin vê tiştî û ez ne hevalbend bûm. Rabû hikûmetê biya min bigirit. Yanî min bigirtin asker birêv kir û min ji qesrê me baz da. Min tireke dîra me baz da. Ez hatime bi edlê û bi edlê ez mam teqrîben sê heyva. Heta piştî me îtîsal li gel Kurda kir çek bû me tirsiyane ku weke em bimînin Iraqê me bigirin an êzdiya hicûmeke dene ser êzdiya min diya xwe ez nav êzdiya xwe dûr kem. Heya Mela Mistefa hingî Şorişa Kurdistanê hebû. Min teleb Şorişa Kurdistanê kir min gotê min divêt ez îltîhaqê bikim û îltîhaqê ez qebûl kirim. Îltîhaqê ez qebûl kirim ez mam Mela Mistefa heta 1975. Wextê ku derket dixwastin derkevin bawerim dawî dine pêşiya we jî ku hinek ji hevalê we dane kuştin an birîndar kirin. Na ew piştî hingî bû. Piştî hingî bû. Ew piştî hingî ew piştî dimayka zivî me vava hêş ez çû nav Kurda ew piştî ez ji Iraqê ji Ewropa zivî me va hingî bû. Belê. Nuka ya hêş ya Iraqê ye û piştî em çûyn ez li 1975 Tîfaqa Cezayir çêbû navbeyna hikûmeta Iraqê û navbeyna Şahê Îranê û tîfaq çêkirin û hingî Kurd dişkestin. Ez hinek malmata hemû em çûyn çûyne Îranê. Îranê te Îranê re mecbûr bû herekê çita welatekî. Ez hingî ez min îxtiyar kir ez çûme London. Min got ez ê çima London. Belê me got hûn di 75an de hûn dihatine nava Êzidîya Almanya wê wextê. Di her 75an bû. Erê. Min îxtiyara London kir di 75ê, ez dîsa di 75ê de bûm. Wextê ku hûn di 75an de hatin peywendiya we çawa bi Êzidîya Almanya re çêbû? Em wê dixwazin behs bikin. Belê. Ez ê London bûm. Mehmedê Salih li Berlîn bo min telefon kir got em Êzidî em ê lêre li Elmanya û ava kurê te Seîd Şikwê lêre û em me pirsyar kir tu yê London û em gelek me pêxweş e tu bê nav me û em te bibînin. Hingî min telefon gel kir gel ewa got min got Êzdî heyne li Elmanya min nedizanî Êzdî ew got min te heyne heta sed malî Êzdî heme li Elmanya û bes eyş kir li me û ew kir. Piştî ew min karê xwe kir û ez cara ewil bême Elmanya nav Êzdiya li 75ê bûm. Ez hatime nav Êzdiya û min Êzdî Berlîn bi dana çûma Berlîn, piştê giş Berlîn ser meselê û çûma em ê bi nav Êzdiya û min Êzdî dîtîbû û min gelek keyfa min hat û teqrîben heft sal e ez mam li ez heft sal e mam li London heta 85ê heta xelasiya 81 heta nehê neh 81 ez li Ez mam li Ewropa. Belê. Wextê ku vegeriyan Êzdiyê Ewropa pir vegeriyan ne welat. Û wan xilala wan heft sala, şeş sal û nîva ez mam Êzdiyê êd Elmanya gelek yardima min kirin û ez gelek gelek ji wanî memnûn im û gelek sobasê dikim. Hîç texsîr nekirin bo min. Û çimku min hîç tiştek nebû, îmkaniyat min nebûn ez meîşeta xwe li derve bikim û min çû tira tiştek ne ji dewletekê, ne ji kesî, ne ji eşîretekê, ne ji kesî min nasnaniye, ji xêrî ji miletê Êzdiya û ez gelek gelek sobasa miletê xwe yê Elmanya dikim, ew qencî û ew başiya li min kirîn, şeş sal û nîva ez xudan kirim û başî û bilindî. Piştî. Birayê min Xêrî û Farûq hatine London sala 1980 got dewleta Iraqê Sedam Husên em ê verekîn pê bo Iraqê û miletê me şik miletê Êzdiya li Iraqê hemû î muhtacî te ye û dibêj lazim e tu bê heke tu ney zerara me gelek wa tê de heye. Û mana te hatina te faydê me tê de. Û ji ber vê yekê min qebûl kir ez bibime Iraqê nav miletê xwe û ji miletê Elmanya 33 mirov ji xelkê Elmanya ji êzdiyê me yê Xalta li gel min hatine Iraqê. Wan man hatin û gelek keyfa êziya wî de wan hat û gelek hurmeta wan girt û teqdîra wan şikirin û çûn me gundê Têziya. Bes di wextî de ez gelekî ew bûm, aciz bûm, neqarî ez hingî ez ê gel wan biçime nav gundê Têziya û nav miletî çûbû dewletê. Hingî qebûl nekir ku çênabe tu noke bijî, lazim e tu li Bexdayê bimînî heta bi dê salekê û nehêle ez ê gel miletê xwe biçima cewlekê li nav êziyan bikim. Û piştî êzî zivî neba ez gelek ji miletê xwe yê Almanya gelekî ê memnûn im, li ser wê qencî û başiya min kir. Saet xweş nî ya ew jî heta vê de ew jî bi xêr tev ji tev de ji vê êzidxanê memnûn in û wan jî tiştê ji wan hatiye ji bo dînê xwe kirine em jî di vê dekê spasiya wan cabêrin ku ew fedekarî kirine ku hêna hêja jî wê fedekariya mezin dikin zarokê xwe piçûkê xwe mîrê xwe pê didin naskirin rê û rêzanên xwe didin naskirin. Wekî we dît yanî jiyana Ewropa jî ne jiyaneke rehet e ji bo êzdîtayê gelek astengî hene. Li vê derkê tavsiyeke careke din ê ku ji bo biçûkê êzdiyayê xwendevanê êzdiyayê li Ewropayê tiştekî tavsiyeke te hebe kera xwe kerem ke. Xwedê birayê Ji bo wan biçûkan. Birayê Kemal li hemû cevîna ez hêviyeke ji miletê xwe. Ji xwişk û birayê ezîzê dikem, ji miletê Êzdîya dikem, ji dilşozê dê Êzdîya dikem. Îro ke behreke Almanya ew mêtketîne di vê behrê de. Hemû dilşozê dê Êzdîya li gelê destê xwe destêk bikin û vî dînê paqij yê kevin biparêzin û me ji vê behrê bîne derî. Wextê ku we bihîst komelê Êzdiya li Ewropa çêbûne we çawa keyfxweşî we danî we çawa xwe dît yanî nêrîna ku komelê Êzdî ser navê Êzdiyayê çêbin we çawa dît an vêga hûn çawa dibînin hêja wê nêrîna ku Êzdî di komele de bicivin û ji Êzdiyaya xwe re xwedî derkevin. Wellahî birayê Kemal komelê te Êzdiya gelek keyfa me hat komel çêbin komele şik komel şik dê bine qewetek bo ma min şis ruhanî heta em karên ji vê behrê em derkevin. Me divêtin komelê te Êzdiya Em gelek pîrozbariyê dikeyn û me divê komelê Êzdiya ew komelê ser navê Êzdiyatiyê hatine vekin, xizmeta Êzdiyatiyê bi duristî bikin. Ev komelê Êzdiya ku li vê dekê hatine damezandin hinek rojname datînin an jî kovara datînin. Hûn bi xwe weke mîr, mîrekî Êzdiya carna jî hûn dirênin ka ev kovar çi tê de nivsand, tê nivsandin an tê gotin. Te navê kovara qet bihîstiye yanî ji wan hatiye gotin. Gelek Gelek hene belê. Neşra neşra hûn bêne kovar. Gelek neşre derdikevin û komelê me êk bi qarişê êkî dinivîsê ne bi qarişê êkî ez ne ez ne li gel wê me. Ez li gel wê me tifaqa miletê me hemû li gelêk bid û destê wan gelêk bid û qeweta wan êk bid. Û hemû başî li ser girtin. Çego hedefê me heke rast e, hemû dibêjin em van komela çêkin bo êzdiyatê. Çû mişkile navbeyna me de nîne. Heke gayetê tiştê tu lê dî ve hebin ez nizanim. Bes heke xizmet bi xizmeta êzdiyatê bin, qey dema em hemû destê xwe destê bikin û xizmeta êzdiyatê bikin. Di van koverên êzdiyan de, rojnameyê êzdiyan de wekî ku we kerem kirî û çawa salê 1050 de we dixwast ku êzdî bixwînin û binivîsînin, tu astengiyeke êzdîtayiyê tune ku em wekî ku alemê dinyayê ji me re dibêje êzdî xwendina wan tune, gereke dînê êzdiyan neyê nivîsandin. Em dikarin di van koverê de tiştên êzdîtayiyê, qewl û sed û hedê êzdîtayiyê bi piçûkê xwe bidine nivîsandin û bidine xwendin. Xwedê birayê Kemal ez xwe li gel wê me hemû tişt ilmê me û qewlê me hemû li kitaba bête nivîsandê û alim bixwînê çi bû berê heke berê bû miletê me zeîf bû me em tirsiyay ne ku teade û neheqî li me bête kirin îro ke êzdiyên me wê li Ewropa wê li dinyayê bê nivîsandin çênabidin. Ez li gel wê me qewlên me û ilmê me hemû bête nivîsandin û bite kîtab û xelk bixwînit çû qisûriya wê nîne. Bes mişkila me heta noke miletê me gelek alimdar û xwe xwe nadine ber yanî tişta bimîsin û ez gelek Ez gelek dibêjim wan ilimdar êkî ilim hebit ew ketin heke xwendewarekî biviya tiştekî visin ez hîvî ji we dikem hûn yardimê pê bikin û qewl û ilmê xwe bêjinê heke çî çî bi wasta kasê da bit çî bi wasta nivîsandinê bit çî bi wasta wê bit ne qusûriya başiye û ez gelek wê li gel wê ilmê me kewte di kitêba de kewte di hemû tişta de ez gelekî Heta nekî niha kovareke civata Laliş e, civata Rihanî heye ya Êzdî anî ku mesela dengê ku nivîsandinekê ku hûn dixwazin kovareke civata Êzdîya jî hebe li welat derkeve xwendevanê Êzdîya. Xwedê heta nûke nîne. Meclisa Ruhanî serokê wê meclis serokê Meclisa Ruhanî Mîr e û endamê pêşêk Ba êk jê bavê Şêx e, extiyarê Mergehê ye. Yê dî Qewa Silêman e, mezinê Qewalan e. Yek ji pêşî Mam e, Şêx Xelîl e, Şêxê Wezîr e. Evna endamêt Meclisa Ruhanî yêt kevn in. Nokema Meclisa Ruhanî me ew kir, me hindek endamêt xwendewar têkirinê û hindek endamêt dî, bes yêt heqîqet yêt wextê Şêxadî her çar ew in yêt bina Meclisa Ruhanî. Bes nokema hindek zêde kirin ji ber wê kir, ji ber xwendewariyê û ji ber ew ê da îşê bo tamîra mala Şêxadî û ew ê em bikin. Heke ya ya berê ew ya durist e. Hûn dikarin bêjin çend endamê mala, çend endamê civata Rihanî hene mîrê? Yê heqîqet li wextê Şîxadî ew in çar, çar. Ên dema we çar in. Çar. Mîr, mîr pênc e, gel mîrî, mîr serok e. Ew in neqîb, neqîb e. Mîr serok e û valî şêx e, şêxê wezîr e. Meznê qewala ye, pêşîmam e û neqîb e. Dibe ku endamê civata rihanî ji vir û hanêka ji alê weke weke alemê ku meselen rihaniyê xwe hilbijêrin hilbijêrin an cî ew ji malbetê ji digihîje bav digihîje kur ev bi çi şiklî çêdibe? Ev xwe ev hemû çend wezîfe hemû wezîfe di destê mîrî de ne. Bes mîr niqad her kesekî bîne ji derve bînin. Her kesekî ji malbatê şêx, bavê şêx lazim e şêxê fexra bitin. Çênabitin şêxekî dî em bînin, lazim e şêxê fexra bit û tayîna wî mîr, mîr tayîn ke. Heke mir emrê Xwedê kir, wî wextê kî mîr e ew dê tayîn kirin. Meznê qewala dîsa lazim e ji qewala bitin, çênabe ji milî da bi, ji şêxa bi, ji mîra bi, lazim e ji qewala bin. Şêxê wezîr lazim e şemsaniyê bin. Pêş îmam lazim e şêxê şêxestan bin. Wekî em dibînin ku di nava van xwedanên êzidiya de an jî qismê êzidiya de şêxê fexra gelek in. Yanî mesela her şêxekî fexra dikare bibe an yên pêşîn jî hene? Na, na. Her şêxekî fexra Î mîr îxtiyara mîrî û pisyara miletî biketin, bêjt ev şêxê fexra î baş e, exlaqê wî baş e, sem'eta aîla wî baş e, deyk û bav û ew mal ew mala hemû maleke paqij e. Li wê kê dê fikra milet dê bêjt raya me we û te'în destê mîrî ye. Belê. Ev cara ku vê vêga hûn hatine Almanya hûn civata xwe ya rihanî re hatine Almanya. Ew tiştê ku we dixwest îşallah hûn gihîştine armanca xwe, hûn gihîştine hedefa xwe û tiştê ku we dixwest bi êzdiya re bikin hêdî hêdî hûn gihîştine wan armancên xwe. Wellahî belkî ev tiştê me ê dixwest çu tiştî mezin nebû. Konferensê me konferensekî bes ê dinya ew ê bû. Ê dînî bû. Me di vê konferensê hediya alem êzdiya binasin. Heta noke navê êzdiya li alemê nebû. Yanî me diviya dewletê dewletê Ewropa û Amerîkan û ewlem ew ketin. Ji vî konferensî me diviya meselen em êzdiyê Iraqê û Tirkiye û Sûriye û û Almanya û Rûsya hemû ka pêk de nanasîn, eva cara ewil e û alem wan binasin û û em bikarîn heke te'dek li aliyekî bibitiş miletê me yê êzdiya li dewletekê li edekê bi yanî milet bizanin bina wekî qewetekê mihawile bikin çû te'de li wî alî nebitin. Ji xeynî wê konferansê ku hûn pê ji bo wênakê hatibûn yanî ti peywendiyê we bi hevalbendê Alman re çêbûn mesela komelê Alman re, partiya Alman re an jî bi ruhaniyê Alman re ti danûstandina çêbûn? Belê. Pirseke din mesela em dibêjin meclisa ruhanî, civata ruhanî Ne pêwîst e ku peywendiyê civata rihanî û komelê li Ewropa ange komelê Êzidiyê li derveyî welat li gel hev û din be. Belê we pêwîst e. Eva girîng e ku Pêwîst e ka. Komel li gel civata xwe ya rihanî, li pey civata xwe ya rihanî û bi wan re bin. Em xelî kin înşallah. Înşallah. Yanî heger heta vêga ew peywendî rast nebûbin jî ji vir hanêka meriv tawsiya te ji bo komela ku çawa kar bin peywendiya xwe bi civata rihanê re deynin yanî. Wellahî ema ya. Çaktirîn tişt yê ewil me divêtin. Me divêt komelê Êzidîya Almanya hemû xizmeta dînê Êzidiyatiyê bikin û wekî dî şik hemû bi tifaq û bi ew bin û li gel ra'ya Miçes Ruhanî bin û Miçes Ruhanî li gel wan bi dilekî paqij xizmeta Êzidiyatiyê bikin. Heta noka komelên me yê Almanya negeştine yeke. Herekê programê cuwa ye, cuda ye. Herekê hedefekî cuda ye. Vêca em xelîkî li wê derê em em biqarî çend komelekê dê êziya, komelê dê êziya em geyne yek û programekî bi wan danî ka çî bikin. Vêca ma ok. Vêca heke ewan Komira qebûl kir programê danê mane te rast e bo xizmeta êzdiyatî ye. Weka hindeka qebûl nekin hingî dê zanî ka nê bo çî qebûl nekin. Ew programê wan neka êdî ew ê ji wê rojê pêştir bêne diyarkirin. Bes gavekî pîroz e ku mesela mîrekî mîrê Êzîdxanê dibê bang tu ban êzdiya dikî dibêjî gereke komelê me jî vê riya ku vê banga xwe derdixin bêne cem hev û dinê û em dikaribin bîr û baweriya xwe jî bi hev û din re bimeşînin gel hev û din yanî wisa tê xuyakirin. Li ser mîrgeha şêxan pirseke me din ev e dibêjin wekî hûn jî dizanin di nava kurda de mîrgeha şêxan ya herî kevn îro hîre dîsa jî bi saya Xwedê û saya êzdîtayiyê û bi saya netewiyê û sawa ola me êzdîtayiyê dibêjin ya herî kevn îro hîn ew li ser xwe maye. Texmîna we an dîtina we ev mana êzîtayê ji ber çi yanê mîrgeha we heta vêga ma îro maye erê mîrantiya we heta vêga maye ji kurê tê qeweta wê ji kur tê çima evê dinê mesele têk çûn ya we hê bi ser ketê maşallah. Wellahî mîriyatî me çû qewet nîne yanî yanî me bi xwe çû qewet ne eskerek me heye ne Me ewek siya qeweta me miletê me ye. Heta noka miletê me me divêtin. Em viyayî ne yanî. Û tebî her wextî kî milet meselen bibîne yanî mîriyatî meselen heta noka mîret milet nebûye qarişê mîriyatiyê ye. Nebûye zidê mîriyatiyê çi bû çendî mîr bûye. Wê di xizmeta miletê xwe de bûye yan ne ji miletê xwe yê cûda ye. Ne wekî reîsêkî cumhuriyê ye, reîsê cumhuriyê ye meselen ji miletê xwe yê dûr e. Wê di nav miletê xwe de wê ew bidin. Mirov dizanin te neke miletê mirovî hiş mirovî bikin an an hiş mirovî nekin. Bes ev ya me ser hijêkirinê û muhebetê wa me ye. Heke çû qewetek min nîne ez bêjim wela lazim e bi cebir ez mîr bim an nî ev çû ew qeweta min nîne. Ew qeweta ma hey bi diyanetî, diyanetê ma em tewsiyê diyanet dikîn rebta dinyawî û dînî. Miletê me ji ber vê kê em em divê û elhemdulillah ez nabêjim çik heta noka miletê me qisûrî ji me nedîtiye û heke qisûrî ji me bibînin çû qewet me nîne miqabilî miletê me Heta em şerê miletê xwe bikin bêjin wela lazim e em mîr bîn. Na ev tiştekî milet wê wê tiştî parêzê din. Bawer im ku yanî mîrantiya we yanî ji vir û han re jî bi xêr ê bimeşe yanî mîrantiya Êzîdxaniyê wê bimeşe û ê bi ser bikeve heta wekî vê gihatî. Wellahî birayê Kemal ez nizanim bêjim bi te sedased dê çawa bitin. Bes pa Ew zatin şexsê piştî mirovî belkî ake ew şexse qalitin emûrê êzdiya û xizmetê di êzdiya bi cî bînit îhtîmal e meşit. Weke niqadir cî bînit mumkin e nemeşit. Ji bo di navê Êzidiya 107 Êzidîtayê car dinê li Ewropayê li welat ku xwedî bikin û wekî heta vêga bi hezarê sala ve ku me ev dîna parastiye heta vêga tawsiya te bi taybetî ji bo di navê Êzidiya û Êzidiya tevayî çi ye? Li Ewropayê bargiraniyeke me mezin heye. Em dixwazin ji bo piçûkê me tu çend nuqteyên xwe li ser wê jî vekî. Weleyî Mana li hemû konferens wextê li Hiloga çêbûyî û li hemû cemînê komelê di me. Li Oldham û li Karke û li Mala Silê û li her li Pîlafir û her erdekî me cevînekê her erdekî me birader û ew dîtî. Min gotiye gelî xwişk û birayê ezîz min hîviyekî ji we heye hûn li mala xwe bi zimanê dêk û bavê xwe biaxivin. Û zarê xwe bielîne zimanê xwe bila zimanê we ji bîr nekin, zimanê dê ku bavê xwe ji bîr nekin. Ya duwê bila bipirsişik bizanin dînê wan çi ye, Xwedê Xwedê wê hey, Tawsî Melek wê hey, Şîxadî û xasên me Şîxadî ye û Melek Şêx Sine û Şêx Şimse û Melek Fexredîn e û xasên me gelek ew in û ev dînê me yê paqij bila hûn dana bidin. Ev hîviya min ew e hemû dilşozê Êzdiya bi dilekî paqij ne bes min bi tenê çi ku min bi tenê ev tişte çênabidin. Eke miletê hemkê bi dilekî paqij destê xwe bi destê yek bikin, pîrek û mêr û bibin me ji vê behrê xilas kir. Înşellah me hêvî ji Xwedê Xwedê dê me ji vê behrê xilas kir. Hûn dikarin bêjine di navê Êzdiya mesele wextê ku îro fitoyê xwe didine hev û dinê, îro bi rastî wekî ku hûn dibînin gelek Êzdî jî Her kes hewceyî alîkariyê ye, her kes ew ke lê îro ev malê Êzidiyayê hatine avakirin zêdeyê hewceyî alîkariya piştgirtiya miletê xwe bikin. Ji bo mesele Êzidiyekî ku destê wî nakê nagihîje şêxekî wî, pîrekî wî nakê dikare dewsa wan de fitoyê xwe bide mala Êzidiya? Na. Na nikare. Ez dibêjim Şêx û pîrê tu lazim e fitoyê xwe bidene şêx û pîrê xwe. Bes şêxek an pîrekî î mixalefa diyanetê xwe bike, dikarin fitoyê xwe nedenê. Belê îsbat bikin bêjin ev şêxê me, ev pîrê me mixalefa diyanetî wa kirî, em fitoyê xwe nadeyne vî şêxî an vî pîrî. Çimkû bi xwe şêxekî dibînin û ning weşil adetê me li Iraqê heke ewî şêxê xwe mesela mixalif kediye dînî hebû divê şêxekî nû bigirtin çênabe bê mîrî wî şêxî bigirtin divê bête ning mîrî û mîr ew ket pêştê boçî îzba ket û tehqîqatê ket ewî şêxê wan eke pîr e şêx e melebî ye mixalifa diyanetekî û îzbat bû li ser Heqê wî heye şêxê xwe cuda kir û bi xwe şêxekî dî bigirit î wekî dilê xwe î paqij û mîr bi reza mîrê girt. Hûn dixwazin weke mîrê Êzîdxanî wêneyekî we jî di nava Êzîdiya de wekî sembola Êzîdayiyê mesela hetanekî vêga ku we mîrantiya herî dirêj bawerim we şexsê we kiriye. Hûn dixwazin ji vir û hanêka Êzîdî di mala xwe de, malê komelê xwe de Bi tenê rismê Mîrê Êzîdxanê rismê Civata Rihanî wênê wanê ka li wekî sembol bine nîşan kirin. An dikarin hinek rism û wênê din jî ji bo parastina dînê xwe ji xwe re mihba dilê xwe bideynin. Birayê Kemal, mesela şikla û rakirinê ne tiştekî zirûrî ye. Bes milet miletê me pisyar ketin. Heke mîrê wan î baş bit û xizmeta Êzdiyatiyê kiriye û bo wan xwe daye kuştine û nexweşî gelek mêr dîtîn û gelek nexweşiyê tevîtînîn û misilmana dama bi ew kiriye dîsa ser xizmeta Êzdiyatiyê bû ez remiyê kirima ser kuştin û gelek tiştên nexweşî hatine ser min. Heke wan bivêt ji mihebetê û ji xweşiyê Şiklê min rakin ne qisûr ye. Bes ema tiştekî cebr ser kesî nîne yanî ne şert e bêjim bêjim lazim e her maleke yek têda be na. Bes yekî viya danê te ne qisûr ye. Belê. Yanî me dixwest pirsa min armanca min de ew mesele îro her rihaniyê her her mîletekî li gorî xwe mecliseke wî heger rihaniyekî wî nake heger Rêberekî wî nakê, mezinekî wî nakê heye. Berî her kesî rismê wêne mezinê xwe li oda xwe dixe, rismê wêne mezinê xwe li mala xwe dixe. Ê me êzîdiya ku em wisa dixwazin ku yanî tu bibî sembola êzîtayiyê. Wekî me gotî mîrekî herî emrdirêj Xwedê Teala emrê dirêj bide û yê herî bi tifaq heta vêga dirêj dirêj. Mîrantî ajotiye hûn ne. Eva dibe kare bibe sembolek ku te wekî te jî kerem kirî we kerem kirî we got me emrekî dirêj de vî tiştî yanî. Ji wî sembolekî zidayî em pîroz dibînin yanî bi şexsen. Bi rastî yanî me pêxweş e ku miletê Êzdiya bête zelalkirin û bizanin wezîfeta mîrî çi ye, wezîfeta babîşêx çi ye, ya pêşîmamê çi ye, ya neqîbê çi ye, ya mezinxewala çi ye, herkê wezîfeta wî. Mixabin miletê me ê xasten yê li mintiqa Elmanya û Tirkiya sonet navbeyna me da bû, hidûd navbeyna me da bû, salaha me yê hudûd nedîtbû. Salaha nav Êzidên me û Rûsya nedîtbû. Vêca hindek adet û teqalîdên me nizanin. Mîr divê bizanin mîr êk e, çênabit hemû kes mala bîr e, kurmamên min in, birayên min in, birazên min in, morovên min e. Ka kî bite mîr? Ew mîr e. Ne hemû mîr in, êk mîr e. Dê ne biza mîr eva bite zira kir û mîr her mîrekî hebit. Heke ez bim, heke bavê min bit, heke birayê min bit, heke kî mîr bitin. Mîr serokê miclisa ruhanî ye û serokê dinyawî ye. Li gel dewleta û li gel dinyayê û li gel eşairî û mişkilêt eşairî û xilafêt dinyayê û nexweşî û li gel dijminatiya alemê û ewê mîr e. Şer û xweşî û nexweşî mîr e. Û ya diyanetî serokê ê diyanetî dîsa dinyawî dînî dîsa mîr e. Û endamê tu yê miclisa ruhanî wekî min gotî ne malûm in. Yanî hindek dê bêjin na wela meselen mîr yê dinyayî ye û eve yê dînî ye, eve nîne dinyayê de. Mîr yê her dukan e û serokê her dukan e. Yanî em dixwazin pirsa li ser mîrantî wekî ku hatî gotin em dîsa emrê dirêj ji we re dixwazin. Vêga îro gelek êzdî dipirsin dibêjin Mîr Tahsîn fikira ku sibê ku ji quweta xwe bikeve û nikaribe mîrantiyê bimeşîne kesekî ku vêga tedayî ber çavê xwe heye anî na? Heta noka min nede kesê min negirêgiriya. Çend ku miletê Êzdiya min gotê îxtiyar ma xistê destê miletê Êzdiya de. Her sibekê heke ez ji xwe okewim ji mala mîra çiyê wan bixwazin, çiyê baş bid û xilmeta Êzdiyatiyê heke kurê min bid, Weke birê min bin, weke birazê min bin, ew mirovê miletê Êzdiya bizanitin î baş e bo xizmeta Êzdiyatî min ew pê xweş e. Û hûn jî weke mîrekî Êzidiya û miletekî ku hûn heta vê gava ser van welatan geriya ne, tu miletê dinyayê jî wekî mîrekî bi rûniştina li gel we polîtîkaciyê wan, mîrê wan, dewletê wan mesele bi resmiyetekê de wisa banegekê li we hatiye kirin anî na? Gelek gel miloka wê rûniştî, gel melika wê rûniştî, yanî min min konê kir. Gel papayê papayê ê Felas wê rûniştî, gel dewleta gelek ez wê rûniştî, gel reîsê cumhurî ez gelek rûniştî. Weke mîrê Êzîdxanê. Weke mîrê Êzîdxanê. Saet xweş. Pirseke ji bo Êzdî em dikarin dê bêjin wekî ku hûn dizanin berê welatê di nava Êzîdxanê de Tawusê Êzdî dayî hev, Tawusê sembolê Êzdî dayî hebûn. Îro pirsa me ew e, em dikarin bibêjin heqê Êzdiyên Ewropa tawusek heye? Belê he çav. Meret hûn weke mîr dikarin bêjin em dikarin tawusekê bi cî bikin li ciyekî li Almanya eger li Ewropayê li derekê de? Belê eke me bi xwe heft tawus mewcûd in li xezîne, mîrên xezînê Rehman. Mala şêx, xezîne yanî xezîna tawusa yanî nîşanê şîxaliyê ew in mewcûd in û her welatekî tawusa wî yê aîdî ye. Welatê şêx tawusa Enze dibêjin. Welatê Şingalê tawusa Bizerba. Ya Xalta tawusa Erşe dibin. Her tawsekî her tawsekê navekî xwe wê hey û ya welatekî ye û do keşkî ya tawsa ya mala ya xelkê mewcûd e ding ma û em dixwayîn nîs dîsa wê tawsa mala ya ya xa ya ya wextê dihate welatê xaltiya dîsa heke miletê me miletê êzdiya li Elmanya bibînit. Yanî em bizanîn dilxweşiya wan e, wan wan bixwazin tawis bêtin, tawisqar bêtin. Qey tawsê bidin gel gel qewala û gel ara. Vêca em nizanîn dirûma êzdiyên ma. Hindek dibêjin a, hindek dibêjin na. Em nizanîne heka bivên ta êzdiyê Elmanya û talebê ji me bikin em dixayîn bînîn tawsê. Belê. Li bo ji bo ku êzdî li vê derkê te hûn gelek beşdarî çûne şîn û şayî êzdiya hûn gelekî bi vî emrê xwe û bi vê mezinatiya xwe hûn diçine şîn û şayî êzdiya ê li welat û ê li vê derkê. Îro hinek tavsiye te li ser şîn û şayî êzdiya hene anî ku ku hinek tiştê tu bixwazî ji êzdiya re deng em bibêjin ji vê kovara me de dengê êzdiya de em bigihîne êzdiya tiştekî tu bibêjî. Wellehî bi rastî şîn li û şayî li êzdiyatî tiştekî baş e. Yanî adetekî kevn e, adetekî pak ew e. Bes hindek tiştên zêde wê tê de. Yanî îro ke heke Tirkiye bitin, heke Iraq bit, Iraqî bitin, welatê wî êkî emrê Xwedê kir ben şêre bene welatê wî 40 50 mirov biçitin herekê 4 5000 markê mesref ketin. Ez dibêjim ev lizûme ne lazim e. Heke biçit bene welatî du mirov sê mirov gel biçin û heke li beşê re jî li Elmanya erdê Xwedê kê derbeşin. Raya min ev tiştê zêde ne gelek tiştekî zûrûrî ye. Û nizba xwarinê û çêkirinê jî ev xwarina zêde nabêjim xwarin ne tiştekî baş e. Xêrê xwarin dîsa xwarin tiştekî xêr e baş e. Bes ev tiştê zêde û çite çopê ne tiştekî taze ye. Pirseke din dixwazim ser zanebûna we ya li welat ku mesele di nava malbeta we de kitûbxaneyeke we heye yanî cî ku mesele kitêbê we em bêjin bi taybetî ê ku Xwedê bes ez secere wayê secere malê wayê û çû kitêbê resmî yanî yê di mala me me nînin yanî bes ya xalî secera wayê yanî mesela ji wextê me heta. Ew heye. Em dixwazin carek din pirsa ke dawiyê ji bo dengê kovara Êzidiya vaye ev kovara Êzidiya careke din jî di hejmareke xwe ya 97 de bi we re hevpeyvinek çêkiribû û ew hevpeyvin xwend ji we re hate xwendin. Em dixwazin îro ev çend pirsê me te ji vê dekê ji we kirî car dinê ji xwendevanê xwe re pêşkêş bikin. Gotineke we dawiyê ji bo xwendevanê me yê Êzdî û xêrxwazê dînê Êzdî heye? Kerem. Tiştekî ku dawiyê hûn ji ji xeynî van tiştê ku me erê ji kesî tiştekî ku tu me ne me ne me me nepirsîbe an jî tiştekî taybetî ku dixwazî bibêjî. Tewsiya min bo xwendevanan çengo ez ê xweşik wê çûyîna mektebê û xwendevanî tiştekî pêşketineke geleka baş e û çû milet şik bi pêş nakevin ma xwendinê bikin. Vê car min hîvîş ji xwendewarên me heye hemû bi dilekî paqij heke pîrek û heke heke mêr hemû bi dilekî paqij karin xizmeta êzdiyatiyê bikin. Heke xizmeta xwe êniyê heke şeş roje bo wan bidin, bila rojekê bo dînê xwe xizmetê bikin û tiştekî bikarin çi ku mirovê xwendewar bi tiş yê ne xwendewar dikar xizmetê bikin. Elaqatê tu li gel dewleta gelek in, gel alemê gel yanî hemû ka Qalin alimê qanî kin êzîdiyatî çi ye? Qalin kitêbê dêzdiya bixwînin zan êzîdiyatî çi ye? Belkî yê dixwendewar ew e. Ew mesûliyetê ez dê xisme ser xwendewar e. Ew gunhe ser xwendewar e heke xwendewar xizmeta êzîdiyatiyê nekin. Nebêje wela mîrê me bi tenê ye. Mîrê me bi tenê ez bi xwe nikarim hemû tiştî bikim. Heke ne bi yardima xwendewara bit û ne bi yardima Miletê me yê ziyatiyê bitin û ew ê bit. Ez bi tinê niqam ev şore barê min gelek barekî giran e. Ez niqam vî vî şorê hemê bikim. Û ew îmkaniyat çi me nînin wekî xelek fikir diketin. Dişt mîr lazim e hosta bike û lazim e misteşar hebin û mesela mîrî lazim e hinde tirmêl hebin, lazim e hares hebin û lazim e filan e. Ev tiştên ning me nîne. Ne min bi xwe haresek heye. Yanî ez çima erdekî hareseka min kire zelamekî tînê ez dûr dikerim bi ti hatî ne ewan e. Min çû misteşar ew nîne. Ew îmkaniyata ji me îmkaniyata me besît e. Ne dewletî ne dewletî. Em dê wekî îmkaniyata xwe dê mijî. Ma çêdibidin îro ke îmkaniyata min heyva min 2000 mark bidin min çar pênc misteşar hebin mesela. Min du sê misayîq hebin mesela min sê çar ew hebin. Yanî ferq e. Wextê îmkaniyata te zêde bi tu dixwayî şolê xwe jî zêde bikeyî. Ew îmkaniyat me nîne û miletê me yî feqîr e. Îcar ser vê îmkaniyatê dixwe em ê dirûma xwe dimeşîn ser vê îmkaniyatê dixwe. Baş e ez di vir de dixwazim di vir de bibirim û ez dîsa gelekî spas dikim û ez dixwazim destê te jî paç bikim. Ev ê di vê babetê de vê bigirin ev ê di vê babetê de ev saet xweş ya te jî ev barim dipirsê ser ma şexsê te.